Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Ne hesûd im lê bes. Bro Sedrî, haya te ji heye ev zêde saetekê ku em li vê derê rûniştîne. Em karin ji xwe re hinekî bimeşin. Em binêrin bê çi fîlm sînemayê hene. Belkî em ji xwe re fîlmekî temaşe bikin. Û çend? Hê? Wê çend çi bike? Ez nikarim wê wisa bihêlim. Em? Çima? Te got çima? Qey tu dîn bûyî lo? Binêr bêhişo. Hema ez ji vê parqê derkevim bes e. Wê hemû li dor wê bigerin. Wê kî li dor bigere? Kî? Ronald, Jonathan, Mark, Steven û Nicholas. Weke guran hemû li bende keysê ne ku li dor bigerin. Û tu jî, ka te çawa zanim çavê te ne di wê de ye? Ji bo Xwedê Sedrîk, tu bi rastî jî pir hesûd î. Aha, kî? Ez? Tu qerfê xwe dikî lo. Ez qebûl nakim. Ev Christian çiqas bêaqil e. Bêaqil e lê ne kor e. Lê ku mafdar be, êdî ez li ser şiroveyên wî difikirim. Çi rojeke nexweş bû. Kiryar ji ser hişê xwe çûbûn. Merîroz ne tu dizanî bê çi hat. Merîroz! Merîroz! Ew derket derve. Derket derve çû ku? Wê zêde dereng nemîne. Ew difikirî ku piştî nîvro bi wî lawikê porzerê çavşîn re bigere û. Me kêf kir. Xwe neqeherîne, bise ji te re bêjim. Tiştê tê gotin bes in. Bila bes dengê te bê min. Û ji xwe şîv jî ne amade ye. Bila kes nebêje min qîz mezin kiriye ji te pê ve. Ka vê xwedî ka miqilkê çûye bi Ey de. bike dikana a çînî. Ji bo xwedê kar tê dihata quşxanê. Heke tu bêhna xwe fire bikî ez ê Bêhna ji. min fire û tu ji xwe re li karê xwe binêre. Baş were ez hatim. Canê min tu nizanî bê îro piştî nîvro min çi kir. Ez ji nîvro de bi wan her du pitikan re bûm, Eloîz û Henrî. Xwezî te bidîta, lawkekî çavê wî şîn û porê wî zer. Lê ez dibêjim niha bavê min her tişt te re gotiye. Erê erê, min jê re got. Weylo! Çi qewimiye li vê derê? Te dît, min got ez ji me re şivekê çêkim. Lê te tişt di metbexê de nehiştiye. Lê qene min ceriband. Guh nede law, hinekî hesûdiyan dike, wê her tişt safî bibe. Ne tiştekî girîng e. Vê carê na xorto. Carna xetere ye. Tu ji min re nabêjî hesûdî çi ye kalo? Ax hesûdî. Erê. Hesûdî pir tevlihev e. Roja din kalkê min ji min re ta bi derziyê vekir. Divê tu li van deran li xwe miqate bî kalo. Heke tu zêde nêzî golê bibî ew bêxwedîka qazê karê êrîşî te bike. Te tu carî ji xwe pirsiye bê çima? Binêre. Her tim wisa dibe. Wextê amê hêka dike, ê nêr gelekî êrişkar dibe. Te bi çavê xwe dît. Di eslê xwe de ne sûcdar e. Binêr, wî hêlîna xwe diparast. Xwezaya hesûdiyê ev e. Yanî do bavê min hêlîna xwe diparast. Erê, tiştekî wisa ye xorto. Lê helbet bavê te li min gudarî bikira, ev xezeb nedat Çima serê wî. gudarî nekir? Ji ber ku Xwedê hesûdan ker û kor diafirîne. Û heke tu ne baldar bî, dikare serê te bêşîne. Û ez zanim bê ez dibêjim çi xortê delal. Min mesele fêm kir. Xebera kalkê min bû. Divê mirov baldar be. A rast roja din hişê min hat serê min. Oh! Ka pê derxestî be. Tu bînî. Ka pê derxe ez kî me? Nicholas? Christopher? Joe? Steven? Marvin? Patrick? Wî, ma tu bû Cedric? Bes e yaw. Oh, ez nema karim derdê hesûdiyet de bikişînim Cedric. Dev jê berde. Ji ber vê hesûdiyeta havayê te yek bi yek terka te kirin û va ez jî diharim. Çend gefa terikandinê li min xwar. Dawe giran bû, divê ez nesekiniya ma. Merheba Chen. Merheba Cedric. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Min biryar da ku ez ê ji îro pê ve hesûdiya te nekim. Bêje bi soz. Bi soz, ev biryara min e. Tu bi kê re biaxivî tu azad î. Ev heqê te ye. Te gelekî kêfa min anî Cedric. Merhaba Cedric, merhaba Çend. Wa, çentê te çiqas xweşik e û rengê wê jî pir li te kiriye. Rast e, lê te bi çentê mezin herî ku derê? Qey tê herî bilîzî? Tu bi cî zanî ku tê ji te min ne wisa? Ez û Nicholas em ê herin patenê. Em her du bi hev re rapêşeyeke amade dikin. Ev çend hefte ne em bi hev re dixebitin. Wa. Çiqas xweş e. Hêvî dikim ez ê jî karibim li we temaşe bikim. Wey, baş e. Îcar tu bi xwe bawer î. Tê dîsa hesûdiyê nekî ne? Pir pir baş e. Christian, deng hat te. Wê Nicholas û Chen bi hev re patenê bikin. Chen? Bi Nicholas re? Erê, wê bi hev re herin bixebitin. Eyn weke wanê di televizyonê de. Hingî xweş e heta Cedric jî biryar daye ku here. Cedric? Te ji Cedric re got? Kuro bisekine! Divê ez nehêlim. Yana wê qiyamet rabe. Erê! Aho! Bise Cedric! Baş e Nicholas. Hatibû fêmkirin bê ez çiqas karim bi xwe. Min zora ew cinawirê çavkesk biribû. Min zora hesûdiyê biribû. Ez bi çelê re çûm serdana Nîkolas. Çend pirsgirêk di diranê wî de hebûn. Ma wî çi pê bihata? Perê bavê wî pir bû û wê jê re taximên diranan çêkirana. Diranên bi qasî yên ketî xweşik. Spas mala we ava lê ez. Ji bo xatirê min lo, hema şekirekî. Di ser van re tune ne. Ay law! Erê welleh min îmana wî çikandibû. Li ber çava bû ku wê rojên gelekî xweş bihatana. Erê anha. Em herin patenê? Baş e. Lê niha nabe. Min soz da Nîkolas ku ez ê pê re herim parqê. Reben îro nû ji nexweşxaneyê derketiye. Cedric? Cedric! Tu baş î ne wisa? Tu newestiye Nîkolas. Jen! Merheba Nîkolas. Wê rabûye ser xwe. Cedric, Îro lê. birakê min Nîkolas ji nexweşxane derketiye. Ma qey ez ê silavekê nedim wî? Eferim ji te re. Tu çiqas fehmdar î Cedric. Ji bo em pîroz bikin ez û çenê em bi hev re diçin qeşîrê bixwin. Pir baş e. Lê ez ê ji we re bikirim. Nabe! Dibe dibe. Hûn ê çawa dixwazin? A min bila bi tûşemî be. A min jî bi gêlas. A te bi tûşemî bû çend? Spas Cedric. A Ev bi jî a min gêlas. e. Tu bi xêr hatî mala xwe Nîk. Ay la ay. Oh. Cedric. Oh. Ma tu ji xwe fedî nakî. Zixur û di qeşîrê de? Te biselê, tu çawa karî tiştekî wisa têxî stûyê min? Wextê tev li wî kevirî kir xwezî we rûyê Nîkolas bidîta. Rast e, aqilê min çeliqî bû. Ji qewla kalkê min ve, tu çi bî ew e û mirov nayên guherîn. Ez ji we re bêjim, mirov heysalê be jiyan bi rastî jî ecêb e.